Piştî gêrana cejnê û vekirina holên şehiyanan roj bo rojê haletên koronayê di zêdebûnê de ne li Mosilê ji ber nepêgîrîkirina xelkî bi rênmayên saxlemî. Rojane li çendîn nexweşxanan têst bo xelkî têne encamdan da ku nojdar bizanin helgirên vayrosê koronayê ne yan ne. Her kesê rewşa wî gelek ya xirab nebîtin, pêdivî ye ew li mal xwe girintî biketin. Ew kesên noke li nexweşxaneyên koronayê de daxwazê ji xelkî dikin pêgîriyê bi rêkarên saxlemî bikin û xwe dîrken ji cihên qerebalix û herwesa demamkan bi kar bînin, ji ber ku metirsiya vayrosê koronayê li Mosilê roj bo rojê zêdebûnê de ye. جيت على مستشفى الحجر عن طريق الدكتور الأخصائي و Ez hatime nexweşxana koronayê bi rêka nojdarekî taybetmend, ji ber ku hevjîna min tûşî vayrosa koronayê bûye. Îro roja hefteyê ye. Îro roja hefteyê ez li vê nexweşxanê me. Ez daxwazê ji xelkî dikim pêgîr bin demamkan bi kar bînin û vayrosa koronayê bi sivkî wernegirin û nebêjin kes bi koronayê namirît. Ez li bêrê me û bi çavên xwe dibînim rojane çendîn cenaza derdêxin ji nexweşxanê ji ber ku tûşî koronayê bûbûn. كورونا. الحالات داخل الموصل في حالة ازدياد. Haletên dêne tomarkirin li Mosilê berev zêdebûnê ye. Ji ber ku xelk neyê pêgîre bi rênimayên saxlemî û demamkan û destkêşan bi kar naînin. Rêveberê Fermangeha Saxlemî li parêzgeha Neynewa wesa bo Dengê Amerîka dibêjît, ji ber ku xelk evan rojên borî de pêgîr nebûyne bi rênmayên saxlemî, rojane zêdetirî 120 halet hêne tomarkirin, wate metirsiyeka mezin e. طبعا احنا كما توقعت دائرة صحة نينوى بأنه ستزداد عدد الإصابات في Her هذه wekû me pêşbînî kirî em wekû Rêveberiya Saxlemiya Neynewa ku haletên koronayê dê zêde bin. Li sinûrê parêzgehê di rojên cejnê de ji ber ku xelk neyê pêgîr bû û demamek bi kar neînan û xwe ji cihên qerebalix dûr nexistin. Her wisa adetên civakî gelek kartêkirin li xelkî kiriye li ser tomarkirina haletên koronayê. Rojane ji sercemê zêdetirî 2500 têstan pitirî 120 haletên koronayê dihêne dîtin li sinorê parêzgeha Neynewa. Her wesa ji destpêka gehiştina karwanê vaksînên dijî vayrosê koronayê heta nûke 54,600 vaksîn gehiştîne Mosilê û 22,600 kesan xwe vaksîn kirîne. Li destpêkê jimara ewan kesên hatine vaksîndanan gelek ya kêm bû. Lê nûke xelk gehiştiye ew ê rastiyê ku pêdiviye vaksînê danin. Kawa Umer Dengê Amerîka, Mosil.